Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan di ayetê de û di Qur'anê de em bibîsin. Eceb fayda, esl û neseb rê qiyametê nehfêl te dikê. Çê anî cem Xwedê Teala bi qedr û qîmet e. Xwedê Teala bi esl û nesebê îsên dinêre lê nanêre. Çi hedîsê ku Pêxember eleyhî selatû weselam ser vî tiştî gotiye. Em kê ser wanî şorê bikine. Hûn ji xwe bîr mekin va vîdeoyê me bela kin. Bira ji wan re ecir be ji me re jî ecir be belkî însanek vê hedîsê bibîsê fayda kê jê bibîne Xwedê Teala ji me giya qebûl bike înşallah. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê Inne ekremekum indallahi etqakum. Îhan cem Xwedê Teala bi qedr û qîmet îhan ji Xwedê Teala ditirsê. Di ayeteke dinê de Xwedê Teala dibêje, Fela ensabe beynehum, Rê qiyametê ensaban, Xwedê Teala esl û nesebê te nanêrê. Nanêre tu kurê key, nanêre tu eşîra key, nabêje tu ka eşîra tê pir bû hindik bû, malê te yî pir bû hindik bû, tune. Ez kurê xocan im, kurê melan im, kurê filên im, bîvên im, tune li cem Xwedê Teala rê qiyametê. Bira însan hene bi esl û nesebê xwe fexir nebin, walla em bê emel herine cinnetê, ez kurê xoce me, kurê şêx filan im, kurê şêx bîvan im, tune. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam qîza xwe re goya Fatîme! Qîza min Fatme, emelê rind bike, nimiya xwe bike, ji Xwedeyê xwe bitirs, ez nikam te rê qiyametê xelas kim. Fe-innî lâ ugnî ankî minallâhî şey'a. Got heger emelê te nê rind be ez nikanim te xelas kim. Heger emelê te nê rind be ez nikanim te xelas kim. Nebî Xwedê Teala ne û qîza xwe rewanî dibêje. Hinek jî hene dibê walla em kurê Şêx Filên in, em e xelas bin, kalkê me filan e, wê me xelas ke, kes te nikane xelas ke rê qiyametê illa emelê te. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê men batta'a bihi ameluhu lem yusra bihi nesebuhu. Îhanî ku emelê wî hindik be esl û nesebê wî wî xelas nake. Ku emelê te yî sist be hindik be yanî te tiştek nekiribe, nimî û rûcî te negirtibe, taetê Xwedê Teala te nekiribe, esl û nesebê te te xelas nake tu kurê kêrî bira bibî gelê misilman. Înne ekremekum îndallahi etqakum, Ê li cem Xwedê Teala bi qedr û qîmet, îhanî ji Xwedê Teala ditirsê. Fe Xwedê Teala tirsê xwe li hundirî meke û me ser riya heq şaş neke, me bike însanê ku rê qiyametê emelê wî wî xelas dike me bike ji wana înşaallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.